Dema we xweş be. Em hinekê behsa referandûma Başûrê Kurdistanê ya ku bi aqilê Tirkiyê hatibû çêkirin. Em behsa şowa sexte ya Mesûd Barzanî bikin ku bi aqilê Tirkiyê rabû li Başûr referandûmek çêkir û bû sebeba felaketa Kurdistanê 51% ê axa Başûrê Kurdistanê, Kerkûk û nîvê Şengalê ji di nav de ji dest çûn. Baş e kê di pişt vê perdê de bû? Kê ew aqil da Barzanî? Kê gaz dayê? Kê ew sor kir? Kê bi kar anî? Ji bo çi bi kar anî? Ji bo çi referandûm dane çêkirin û bûne sebeba wêranbûna Kurdistanê? Em behsa wê bikin. Kesê ku min nas dikin dizanin ez bê belge tiştekî nabêjim. Heta belgeyek tune be, delîlek tune be, vîdeoyek tune be ez tişkî nabêjim. Kesê ku dişopînim bi salan e. Dizanin eger tişkî bêjim 100% bi min re belge heye, vîdeo heye ez dibêjim. Ez dixwazim di vir de jî di wê bernameyê de jî bi belgeyan biaxivim, bi dîmenan, bi vîdeoyan biaxivim. Ne bi xwe şirwa bikim fikra xwe bêjim na. Tiştê ku ez bêjim belgeya wê jî nîşan bidim ji bo ku hûn biryara xwe bidin. Hûn bêjin erê an na. Hûn jî dişopînin, hûn jî şirove dikin, hûn jî dinyayê dişopînin, dibînin. Hûn dikarin analîz bikin, hêza we heye şikur. Hewce nake ez aqil bidim we, kes kişiyet bikim, ez tenê dibêjim. Hûn bi xwe biryarê bidin, bi xwe analîz bikin. Lê ji kerema xwe re heta dawiyê temaşe bikin, paşê biryarê bidin. Ji henekê min aciz nebin û ji vîdeoya jî analîza jî aciz nebin. Temaşe bikin, hinek teemul bikin, hinek bîra xwe xirab bikin. Mesûd Barzanî nîvê Kurdistanê firot, hûn aciz nabin. Ez vîdeoyekî nîşan didim, hûn aciz dibin. Heyran hinekî bêhna xwe fira bikin. Hinek hêdî hêdî, hêdî hêdî, sebir, teemul bikin, bêhna fira. Temam em dest pê bikin. Mesûd Barzanî derkete ber çapmeniyê û got ku me roja heftê meha şeşa 2017 a me hemû hêzên Kurdistanê bi hev re biryar daye ku em referandomê çêkin. Bi Xwedê ne rast e. Ka em binêrin bila bi xwe bêje çi dibêje ka. Kerem ke bêje. Dey. Rojî hewtî şeşî emsal ke hemû layena siyasiyekanî Kurdistan biryariyan da ke rojî 25 î Eylûl rojê referandûm de bî. Bi Xwedê ne rast e. Bi Xwedê rast nabêje. Hûn dixwazin ez îspat bikim belgeke din nîşan bidim ku rast nabêje anca ez hinek biaxivim. Ku ez hinek biaxivim. Ji ber çi? Ji ber ku dema dibêje me hêzê Kurdistanî me hemû hêzê Kurdistanî me biryar do em referandûmê çêkin. Heyran dema tu dijî Kurdistan, Kurdistan ne tenê Duhok e, ne tenê Hewlêr e. Kurdistan mezin e, ji nava çar dewleta de hatiye parçekirin, beşek li Sovyetê maye, Kurdistanê yanî diasporayek heye, Kurdên Xorasanê hene di milyon li wê derê dijîn. Dema tu behsa serxwebûna Kurdistanê dikî, qedera hemû gelê Kurd e. Tu pêwîst e Fikr û ramanê hemû hêz û alîgirên siyasî û rewşenbîrê Kurdistanê bipirsî. Pêwîst e tu fikra Kurdan bigirî, desteka wan bigirî, piştgiriya wan bigirî, analîz bikî, rûnê xeterê wê hilsengînî, bibînî, bidî pêşiya xwe, bêjî ka em bikin, em dikarin, em nikarin, eger hat û êriş çêbû em ê çi bikin, eger derî girtin em ê çi bikin, eger em birsî man em ê çi bikin, eger hesabê me de hatin em ê çawa xwe biparêzin. Hûn çi dibêjin? Pkk tu çi dibêjî? PYD tu çi dibêjî? PJAK tu çi dibêjî? YNK tu çi dibêjî? Nizanim partiyên din ên Kurdistanê hûn çi dibêjin? Partiyên Rojhilat hûn çi difikirin? Yanî mirov dipirse ne wisa. Yanî tu dişî hela tu malbatekê çê dikî, tu dizewicî, tu bila fikra xelkê dipirsî, tu dipirsî derdorê xwe, ciranê xwe, xalê xwe, apê xwe, nizanim kê xwe tu dipirsî ne wisa. Barzanî di vê derê bi qedera Kurda dilîzî, di qumarê dilîzî. Digo eger hat serî girt, ay xweş e. Eger serî negirt, bêjin ew kabraya şêt bûye, siwarê serê xwe bûye. Digo eger hat, bû, bûye. Nebû jî bêjin ew dîn bûye, serê xwe siwar bûye. Eger serî girt, xwe me nîmetêk e û înşallah paşan be keyfî xotan dewletî xotan da. Eger serî negirt, kak ewaney ke her li êste we alên ême legel ewe nîn û xetere û wa dibîtin û sinûr degîrê û li birsan demrîn, ya wexta rêga kirawe ye. Sinûrekan dikenewe, eme Bexda, eme rêgey hemû ewe. Bilên em kabira şêt bû, sorî serî xwî bû, hemû xetay ew bû. Mirov çawa serê xwe ji siwa dibe ez vê jî nizanim. Dema ew tê bîra min, mirov qey li Biborin min got tu henekê min tehemul kin. Baş e divê carê niha henekê nekim em ew bikin. Em dewam bikin. Mesûd Barzanî behsa wê dike ne? Behsa hêzên Kurdistanî dibêje. Lê rast nabêje. Ji ber ku ne tenê hêzên Kurdistanî hemû yanî ji wan nepirsîbû, fikra negirtibû. Di nava Başûr de jî. Ew yek nekiribû. Dema Mesûd Barzanî van gotina dibêje, Mesûd Barzanî bi xwe serokê herêmê nebû, serokê qorsan bû. Ji bo çi? Ji ber ku çar sal bû dema wî xilas bibû, xwe bi kursî ve girtibû ber nedida. Ha wekî kursiyê min. Kursiyê xwe girt. Bila ez kursiyê xwe didim heyran. Kursiyê min werin bibin a ji we re. Ez kursiyê xwe berdim lê Mesûd Barzanî bi kursiyê xwe girtibû ber nedida. Xwe bernedida pêşmergê feqîr derketibûn qîrqîr dikirin trafîkê rêya trafîkê pêşmerge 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 rêya trafîkê dibirî digot derkeve bes e here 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 êdî terka me bike terka kursî bike eyb e şerm e digotin. Hûn bawer nakin. Min got ez bê belge naaxivim. Min got ez bê belge naaxivim ha. Hûn bawer nakin. Wela min nedixwest bername dirêj be lê we xwest. Lê te xwest. Ka em binêrin pişmergeya çi digot. Ka bire bêjin. با چاکسازی لە بانقەکانی خۆیانا بکەن با چاکسازی لە دزینی پارەکانی خۆیانا بکەن. عەیبە پێی ئەڵێم بڕوا ئەو کورسیە بەجێ بێڵێ لەگەڵ ئەوەشا پێی ئەڵێم ئێمە خۆمان پۆلیسی هاتوچۆ ئەتوانین مانگانە دەرامەتەکەی خۆمان دابەش کەین بەسەر هەموو کارمەندەکانا و مەعاشی پێ بیرێ بەس وەڵایی زۆر عەیبە. 15 هەزاری قەرزە لە چوار زۆر عەیبە بڕۆ ئەو کورسیە بەجێ بێڵە تا کەی ئەو کورسیەی گرتووە عەیبە عەیب. دەسەڵاتدارێتی بەو شێوەیە بێ کاکە ئەو پارە دزیانە بێننەوە ئەو پارە دزیانە بێننەوە با وەزعەکەمان ئاوای بەسەر نەیە خەڵک پڕ بووە زۆر لێتان پڕە. جەنابی حکومەتی هەرێم ئا ئەمە ئەمە حکومەتدارێکەتە ئێمە لە نەوەتەکانا قەت ئەوەم بیر ناچێتەوە تۆزێ ئەزمەی دوو مەعاش نەیرا وتیان پەنیر و ماست و کەرە سەدان باشترە لە بەرە بەڵام ئێمە پێمان عەیبە خۆمان ئەوەمان دروست کردوە ئەوە چیە کاکە عەیبە ئەو کۆیلانە کۆیلایەتێ تا کەی ماڵ ساوچیەکان کاسە لێسەکان ئەی هاوار دە بۆ خاتری خوا ئەو کورسیە واز لێ بێنە کاکە ی هاوار خەڵک هەیە وەڵڵا ئەگەر حوکمداری خەڵک حوکمدارێتی بەو شێوەیە بێ کاکە وەرە وەرە تاوەکو مردن لەگەڵتان ئایکەم کاکە هەموو مەعاشێکیش ئێم وەکو خۆی. کە کوڕی بەرپرس نەما کاکە کاکە ئەی ئەوە سەرۆکی حکومەت جەنابی وەزیرەکان ئێوە لە جیاتی 20 سەیارە 30 سەیارە کە بە دواتانەوەیە با بیکەن بە پێنج سەیارە ئەو هەموو بن دیوارە چییە کاکە ئەو هەموو خەڵکەتان کە تەقاوت کردووە بە پلەی عەسکەری و بە پلەی سەربازی بە هەموو پلەیە کاکە ئەوە چەک کاکە گیان بۆ بۆ 20 کەسەکەی بە حیمایە خۆ کە ئەگەر داوای مافی خۆمان ئەکەین پێنج مانگ و زیاترە مووچەمان وەرنەگرتوە زۆربەمان کرێنشینین زۆربەمان پارەمان نیە حەتا هاتوچۆی پێ بکەین ساحەب قانون لێمان قبوڵ ناکا لە بازاڕ قەرزمان نادرێت لەبەر سیقەمان نەماوە بە هیچ شێوەیە واز نایەنین چونکە پارەمان پێ نیە هەر یەعنی لەگەڵ ماڵ و مناڵی خۆمانا درۆ ئەکەین ئەوەتە لەلای ماڵ و مناڵی خۆشمانە سیقەمان نەماوە. خەڵکی هەڵەبجەی شەهیدم کیمیاویش لێیاوین نەیکوشتین بەس ئەم حکومەتە خەیاڵی خاوە ئەگەر بیەوێ ئاوا بۆ خۆی بەتەنیا ئەم داهاتە بخوات تۆ کەی هیچ بە کەی هۆشەکەیتەوە پایتەختی درۆ تۆ هەر پایتەختی درۆیت بەس درۆمان بۆکەی ئێمە لەم درۆیە تێرمان خوارد عەرەب ئاسایی شبعت منها بە درۆ. بەس پێشمەرگە بۆ خۆی ڕێکی خستووە ئەم چالاکیە کەس ڕێکی نەخستووە ئیتر خۆ مە خۆ چی هەیە پێشمەرگە چی هەیە ئیتر مەعاشم نایە بۆ خۆی. من ئەڵێم ئەگەر ئەمان بینن لەم کامێرایەوە ئیتر بەسە تا کەی ئەم میللەتە قبوڵی کا تا کەی ئێمە ئاوا لە ئێمە ئەکەن چیتان هەیە لەوە زیاتر بۆ کوێ بن تێر ناخۆن ئاسکە ئاڵتونیەکەتان ئەوێ. من وەکو پێشمەرگەی. هەرچەندە من بە سەرۆکی خۆشمی نازانم ئەوە تا لە خزمەتی خزمەتی جاشەکانی تورکیان بۆ ئەکا لەبری ئەوە با بێ خزمەتی دوو ماڵە شەهید کاتی هیچی تر هیچمان ناوێ لێی. ئەوە بۆ نایەنە جواب ئەوە خەلکی بدەنەوە هەتا کەی ئەو خەلکە هۆبیتێ هەتا کەی ئەو بەرپرسێت خۆمان بەس خەریکی دزیێنە و هەندی دزیێتکان لە هیچ تێر نابن. هۆکاری دروستبوونی ئەم حاڵەتەی کە ئەمڕۆ تا لەسەر جادەکە کە ئەیبینین کامێرەکە ڕووبکەرە ئەو خەڵکە هەموو هۆکارەکەی دروستبوونی ئەو دەسەڵاتەیە کە چەند ساڵە ئەم وڵاتە ئەبا بەڕێوانێ. So هەمووێ we are anger all that peshmerga they close that street because we don't have money so this is my Rolex I have 1000 dinars and my house it's rent 500,000 dinars on the month and my father is too old and too sick so what's the problem so tomorrow it's my job I have to go to my job I'm peshmerga but tomorrow I don't go to my job because I don't have a money I go work on I go work on the market because I have just 1000 dinar in my pocket okay. We dît pêşmerge qijqij dikir ya pêşmerge ku derkevan rê bigirin digihîşte kişan astê. Mesûd Barzanî te xistibû çi halî te dibêjî me hemûya hêza xwe bi hev re me biryar daye em referandûmê çêkin. Ne wisa. Xwedê tu rast nabêjî. Ji ber ku. Wê çaxê Serokê Parlamentoya Başûrê Kurdistanê birêz Dixtor Yûsif Mihemed bû. Dixwest qanûnekê bîne meclisê ku êdî dema Mesûd Barzanî xilas biye çarekê bibîne ji bo Herêma Kurdistanê bê rêvebertî bê serokatî nabe. Li gorî qanûnên Başûr jî her çend ku destûra bingehîn tune ye lê qanûnê heyî. Li gorî wê jî dema serokê herêmê tune be serokê parlamentoyê dibe xwedî wezîfe. Em bi arom welatê din jî wisa ne. Tirkiyê jî wisa ne. Dema serokkomar tune be serokê meclisê cihê wî ye. Serokê Meclisê Doktor Yusuf dihate cihê Mesûd Barzanî yanî aliya wê de qanûnê de Mesûd Barzanî pêwîst e yanî serokekî nû hilbijartana. Heta serokekî nû hilbijêrin jî ew serokê herêmê bû. Hemû di destê wî de bû. Ma Mesûd Barzanî qebûl dike ma ma kursî berdide nala bernade. Mesûd Barzanî çi kir? Rabû Parlamento kilît kir, derê parlamentoyê girt, parlamento qedexe kir, nehêla serokê parlamentoyê bê Hewlêrê. Zanî çi kir? Hêza Pêşmerge şande navbera Silêmaniyê û Hewlêrê li wê derê pirek heye. Navê pira wê navê pirê Bazgeyî dibêjinê Dêgele. Dêgele çi ye? Ew sînorê di navbera herêma Kesk û herêma Zerd e. Weke hûn dizanin sala 98ê Başûr kiribûne du parçe. Başûr çawa bû du parçe jî min berê behs kiribû bi belgeyan. Eger hûn bixwazin kesê bixwazin lê temaşe bikin dikarin wê derê li jorê. Ez lînkê dima binê wê vîdeoyê lînka Başûr çawa bû du parçe hûn dikarin temaşe bikin. Îja ew pire navbera Silêmaniyê û Hewlêrê de ye. Pêşmerge şandine wê derê ji bo çi? Ne ji bo rêya DAIŞ'ê bibirin a, ne ji bo çi? Ji bo rêya serokê parlamentoyê bibirin nehêlin bê Hewlêrê. Hûn bawer nakin ka em binêrin Dixtor Yûsif Mihemed bi xwe çi dibêje. Dema rêya wî birîn, zivirî Silêmaniyê daxuyanî da. لە کاتی چوونمان بۆ هەولێر بۆ پارێزگای هەولێر هەرچەندە بەداخەوە ئەو هێزەی لەوێ کۆکرا بوویەوە وەکو وا بێت بۆ تیرۆرستەکانی کە شنگالیان داگیر کرد کۆکرابێتەوە شنگالی داگیر کرد ئەوەندە هێز ئەمڕۆ لە بازگەکەی پردێ بوونی هەبوو لە شنگال هەبوایە و بەرگری لە شنگال بکردایە سەدان ژن و مناڵمان لای گروپی تیرۆریستی داعش نابوو. Ev hîç dibêje. Dibêje ew hêza ku şandibûne pêşiya me, rêya me birîn em neçine Hewlêrê. Eger eynî hêzê li Şengalê rêya çeteyên DAIŞ'ê bibiriya, bi hezaran keç û jinên Kurd niha di destê çeteyên terorîst ên DAIŞ'ê de nedibûn. Heq e ne wisa? Sedî sed heq e. Mixabin rûreşiya Kurdistanê ye. Binêrin, Mesûd Barzanî tu dibêjî me hemû layenên Kurdistanê, me hêzên Kurdistanê biryar da em referandûmê çêkin. Lê binêre te parlamento girtiye. Te serokê parlamentoyê nahêlî bê Hewlêrê. Te çawa te bi kî re li hev kiriye? Ka te bi kî re li hev kiriye? Ew jî aliyekê. Ji xwe referandûma ku bi pêşî de got referandûma formalîte ya Mesûd Barzanî. Çima formalîte? Ji ber ku rast nabêje. Du carê din li Başûr referandûm hatibû çêkirin. Carekî sala 91ê, carekî jî 2005 a li Başûr referandûm çêkiribûn. Eger Mesûd rast Barzanî rast digot, referandûma çêkirî wê zindî bikira, wê bigota li gorî filan referandûmê gelê me biryar da em bi cî tînin, em serxwebûna xwe îlan dikin. Ne wisa. Eşhedem billah ez rast dibêjim. Ser bextê me ez rast dibêjim. Ez dizanim te bihîst spas. Min dengê te bihîst. Belê ka em binêrin. Me got ya not û yekê carekê yanî nehwêt û yekê carekê ji 2005 a Başûrê Kurdistanê referandum çêkiribûn. Wê çaxê berpirsê zanyarî, berpirsê îstixbarata YNKê jî Lahor Talebanî yan Lahor Şêx Cengî bû. Li Ewropayê, li Parlamentoya Ewropayê eşkere kir. Got ew tenê ji bo nakokiyên Başûr weşêrin pirsgirêkê heyî ser binixumînin, yanî qesta wî navê Mesûd Barzanî neda lê wisa got. Got ji bo pirsgirêkê heyî veşêrin, rabûne ew şovê dikin, ji ber ku me du caran referandûm çêkiriye li Parlamentoya Ewropayê digot ka em binêrin çi dibêje. We held a referendum in 91 and we held a referendum in 2005. ئێمە لە هەرێمی کوردستان دوو جار ڕیفراندۆممان ئەنجام داوە لە ساڵی 1991 و لە ساڵی 2005 دا. من لەو بڕوایەدام بانگەشەکردن بۆ ڕیفراندۆم لە ئێستادا تەنیا بۆ شاردنەوەی کەموکوڕییەکانی ناوخۆیە و هیچ زەمینەسازییەک بۆ ئەو پرسە نەکراوە. هەموومان لەگەڵ ئەوەداین کە ڕیفراندۆم ئەنجام بدرێت، بەڵام دەبێت پێش ئەوە بە شێوەیەکی ژیرانە بیر بکرێتەوە و هەموو ئامادەکارییەک بۆ ئەو مەبەستە بکرێت. Ê te dît me got du cara çêkirine. Birêz Mam Celal, bila rihê wî şa be, Mam Celal jî. 2005 a behsa referandoma 2005 a daxuyaniya çapmeniyê didin. Li wê derê rojnamevanek jî êdî jê dipirsa ser referandoma 2005 a. Mam Celal dibêje di siyasetê de du tiştên sereke hene. Yek xewn û xeyal in, proje ne, stratejîk in, yek jî waqiyet e, rastî ye, real, realîte ye. Çi mumkin e te dikarî pêk bînî, ew muhim e niha. Te dikarin çi bi dest bixin ew muhim e. Dibêje niha wekî ku tu rabî bibêjî bila me kargeheke çêkirina maşînan hebe, me fabrîqeyeke seyaran hebe li Silêmaniyê. Dibêje wala ez dibêjim tişkî xweş e, baş e, xwezî me hebûya. Lê îmkanê me tune ne em çêkin. Yanî dibêje ev referandûm jî slogana wê xweş e, serxwebûn, serxwebûn. Lê waqiyet tişkî din e, rastî tişkî din e. Em dikarin nikarin niha. Mam Celal bi wî awayî analîz dike di 1005 em binêrin. سیاسەت دوو لایەنە، لایەنێکیان لێکدانەوە و هەڵسەنگاندن و دانانی نەخشە و پلانە، یانی لای عیلمیەکەیەتی، لایەنێکیان بەدیهێنانی ئەوەی لە کایەدا مومکینە. ئێستا تۆ مەسەلەن بێی بڵێی من دەمەوێت لە سلێمانی هینێکی ئۆتۆمی دروست بکەم، ئەوە بە ئێمە ناکرێت. پێ دەڵێن بەخوا شتێکی باشە، خۆزیا هەمان بە هینێکی ئۆتۆمی، بەڵام توانای دروستکردنیمان نییە. جا هیوادارم ڕیفراندۆمەکە شتەکی وا داوا نەکا بڵێ وەکو ئەو شیعارە جوانەی خۆشەی کە هەیە. Referandoma ku me got Başûrê Kurdistanê ji ber ku formalîte ye, çima formalîte ye? Ji ber ku berê çêkê bûn. Endamê Konseya Rêveberiya KCK'ê Diyar Xerîb li Rihê Şabe vê çaxê wî jî behs dikir. Dibêje 2005 a jî 98 zêdetir gotin serxwebûnê em dixwazin. Başûrê Kurdistanê qet behs jî nekir. Ji ber vê dije me dizanî ew referandoma ku çêdikin jî ne ji bo dewletê ye ka em binêrin çi digot. Wek nerîn, wek hereket, destpêka me dizanî ku ev referandom ne ji bo avakirinî dewlet. Çunkî salî 2005 jî li Başûrî Kurdistan referandom çêbû û setî 98 civakî Başûrî Kurdistan tevlî bûn. û piranî herî zêde daxwazî serxwebûn kirin. Lê partî û siyasetmedarî Başûrî Kurdistan ev hîç nekirin rojevê xwe. Belê me got em ê bi belgeya biaxivin ne wisa. Dema Mesûd Barzanî çawa rast nabêje, ez naxwazim bêjim derewa dike, ez şerm dikim ha, hûn dixwe dizanin. Ez dibêjim rast nabêje, hûn fam bikin ku derewa dike ne wisa. Yanî Ekrem Can Kenya. Çapmeniya Başûr jî wekî Mesûd Barzanî tiştê wisa retewş digotin, tiştê ne rast digotin. Yani derew dikir. Ne. Kam birê yek ji wan jî berpirsê wî çaxî yê Rûdawê Rêbwar Kerîm bû. Rêbwar Kerîm ser medya civakî û nizam her derê ala Tirkiyê dadinî pişt xwe û mezin dikir û digot artêşa Tirkiyê ji bo serxwebûna Kurdistanê mil bi milê pêşmergeya di çeperan de tew tew mala min ê. Ka em binêrin artêş çi digot yanî çi digot Rêbwar Kerîm çi digot ka em binêrin. Dibêje hêzên çekdarên Tirkiyê yani artêşa Tirkiyê ji bo serxwebûna Kurdistanê seferber bûye. Tew mala min ê. Dibêje Rêbwar Kerîm wa berpirsê Rûdawê bû çaxê. Dibêje Artêşa Tirkiyê ji bo serxwebûna Kurdistanê seferber bû. Li hemû çeperan li dijî çeteyên DAIŞ'ê tankê Tirkiyê û pêşmerge mil bi mil şerê DAIŞ'ê dikin. Toba Xwedê derava. Û yekî jî yê pirsiye gotiye hal de nizam çi pirsiye min pirs nedît. Ew jî bersiv daye Rêbar jî. Dibêje wê pêşî referandûm bê çêkirin, piştre an serxwebûnê bê îlankirin an jî wekî konfederasyon wê tevlî Tirkiyê bibin. Ne wisa, piştre jî yek jê ji ala Tirkiyê ji dadinî pişt xwe ha. Bawer nakin ka binêrin. Wisa. Lê binêrin. Ala Tirkiyê ji ho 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 toba to. Îca vir de ew jî yek ji rojnamevanên Tirkiyê ye wekî hûn dizanin weşanên Tirkiyê weşanê dike Fatîh Porteqal. Fatîh Porteqal jî di dehê cotmeha 2016 an de ew wî ew bersiva Twîttera ku nivîsîbû jî Twîttera wî Rêbwar girtiye û ser nivîsiye gotiye, Rêbwar eger tiştê te gotî rast be sibê Tirkiye rojava Tirkiye ew e, Tirkiye wê biaxwe xwe ji bo beşdarbûnê weşanên amade bike, hazir be ji bo beşdarbûnan. Temam wisa gotiye ew jî. Lê binêrin wedî ne. Yanî çapmeniya wisa, çapmeniya başûr jî wisa û ew kesên eleman hene wanê di medya civakî de qaşo hinek meaşxor in hestî kujin, hestiya dikujin. Hinekî tenê ji bo dijayetiya Tevgera Azadiya Kurdistanê bikin bi derav de bi diqûnê ketibûn haşa. Ew kes hê jî wisa eynî tiştî, eynî mantiq. Lê binêre binêre. Îca wan kesa jî wisa sor dikir û pef didan û filan dikirin. Lê binêre hemû derav bû. Digotin Tirkiye ji bo saxbûna Kurdistanê seferberî îlan kiriye û nizam çi ye û ne wisa. Tirkiye aqil dide wan. Ev jî nîşaneyê wê ne. Tirkiye di pişt perdê de Mesûd Barzanî sor dikir, aqil dida wan, ew tişta didane ber wan yanî belkî ew zilame belkî safiya xwe dibêje an jî nezaniya xwe dibêje. Derket belkî tiştê hundir de dibêje, tiştê ku gere negota dibêje. Lê Tirkiye ji Mesûd Barzanî wisa wisa gotibû. Yanî ev sor kiribûn. Ji bo çi? Armanceke wan a sereke ya Tirkiyê ew bû ku pêşiya Tevgera Azadiya Kurdistanê ya bi felsefeya Rêber Ocalan pêş diket, operasyona Reqayê dest pê dikir, azadî li Rojavayê êdî bûbû sembolek, jin pêş diketin, cîhanê nas dikir, cîhanê destek dida Kurda, piştgiriya pêşmergeyan dikir cîhanê, piştgiriya hêzên Kurdî dikir, piştgiriya Rojava dikir, Minbic azad bûbû, operasyona Reqayê dest pê dikir. Ji bo Tirkiye pêşiya wê bigire, Tirkiye tirsiya. Ji ber ku apoîzm û hêzên apoyî li cîhanê dibûne model, dibûne hêviyek, jin jiyan azadî belav dibû. Tirsiyan ji bo pêşiya wê bigirin, bişkînin, gotin em tişkê din, alternatîfek din bikin. Yek ew, yek jî dixwestin bi rêya vê referandûmê zorê li Iraqê bikin. Hêzên ji ber ku navbera Îran û Iraq û Tirkiye û Sûriyê gelek xirab bû. Xwest bi vê referandûmê wan bitirsîne hem dijberên Kurdan careke din bîne ba hev û dawiyê de pêk hatiye ew yek. Bêguman yanî tiştî ku me ji taqîb kir yanî heta hefteyek der rojî berî referandûm navendên stratejî dewletî Tirk benerînî me lempay kesk pêxistibûn bo ev referandûm. Ji bo çi bû? Armanca wê çi bû? Yanî bi nerînî me ev mijar me berê ji nirxandibû. Dewletî Tirk dixwest bi rê ev referandoma çend hedef hedef bixa destê xwe. Yek, bi vê referandom fişarêk, zextêk, basqiyekî zêde ser dewletê Iraq çêke ji bo ku hindik tawîz ji dewletê Iraq bikire. Ev yek. A du, bi rê ev referandoma Ew rojevî ku Hereketî Azadî Kurdistan fikrî Rêber Apo li Rojhelatî Navîna çê kiriye wek modêlêk derdikewê pêş û li Rojhelatî li Rojavayê Kurdistan modêlî Federasyonî Demokratîk pêş dikewê û hazirî hilbijardin tê kirin û modêlî hêzî eskerî li şexsiyetî Qeseda pêş dikewê û Reqa tê rizgarkirin û hazirî Dêre Zûr tê kirin. Ev rojev bikeve bin sê. Yanî îtir zêde dîqet nekêşê. Alêkî din li projeyê siyasî eskerî ku li Rojava û Rojavayê Kurdistan û Bakurî Sûriye pêş diket, êdî modelekî nû demokratîk pêş diket û têkelî Kurd û Ereb û mîletî din bi hev re pir pêş diket û ev jî bi pêşengtî Kurd û bi pêşengî Kurdî azad ev pêş diket. Xwestin bi vî rengî bi rêkî referandoma êdî carî tir hesasiyet navberî Kurd û mîletî dina pêş bixin û ew zemînî ku çêbûye Kurd, Ereb, Kurd mîletî din pêş bixin bi vî rengî ew zemînî ku çêbûye bo hereketekî demokratîk bi pêşengî Kurd ev zemîn tune bikin. Yanî binirînî me hedefî dewletî Tirk ev bû. Ji bo wî destpêk pir çawî xwe girt heta lempay kesk pê xist û tehrîk kir, terçê kir û ji bo rojev çêbibe, ji bo bibe rojev. Demî bû rojev êdî bi nerînî Tirkiye hêdî hêdî hedefî wî pêk tê. Mesela êdî dikare referandûm bika fişarek li ser dewletê Iraq zaten ser wî esase danûstandin û lihevkirin pêş dixin. Bi vê referandûm hendek hesasiyet bi taybetî li Başûrî Kurdistana navbeynî Kurd û Ereb, Kurd û Şîa, Kurd û Sunne pêş xist. Li aliyekî din ew rojevî ku li Rojavayê Kurdistana heye, li Bakurî Sûriya heye eve hendek sê xist ser. Temamî nekarî bixe bes bi nerînî ew van tiştane çêbû yanî gehîşt hedefê xwe. Ê herî duyayî tirsa ku pdk û referandûm ji bin kontrolî wî derbikeve. Lê Erdogan radibû jî ber ekranê dikire qijqij, digot Kerkûk dibêje ya min e, Kerkûk kengê ya te ye, tu nizanî dewlet çi ye, tu behsa dewletê dikî. Xeber didan Erdogan. Barzanî çi dikir? Mesûd Barzanî jî radibû digot na na. Wisa guhê xwe nedine tiştê wan. Ew tiştê ew dibêjin ne wisa ye, ne, ne, ne wisa ye. Pişt perdeyê me re tişkê di dibêjin. Ji re pîne dikir. Me got ez bê belge naaxivim. Wisa wisa lê nenêre, wisa neke, wisa min nenêre. Ez bê belge naaxivim. Pêşî kam birin Erdogan çi digot? Barzanî çawa pîne dike? Hûn kişanê dixwazin? Kam pêşî bidin Erdogan çawa gef dixwarin, çawa heqaret dikir, Barzanî ji pişta me nîşan bidin ka çawa pîne dikir. Kam bidin Erdogan çi digot? Kerkük benim diyor. Ya sen hangi akla Kerkük benimdir diyorsun? Kerkük'te senin tarihin var mı ya? Ne işin var senin Kerkük'te? Siyaseti de bilmiyorlar. Devlet nasıl olunur bundan da bir haberler. Ama sadece biz yaptık oldu demekle olacağını zannediyorlar. Olmayacak ya olamaz zaten. Çocukluk hikayesiymiş. Böyle şey olur mu ya? Devlet yönetmek çocukluk olur mu? Irak'ın bölünmesine yönelik bir adıma siz tevcih ederseniz aa, orada biz size buyurun devam edin demeyiz. We dît na Erdogan çawa heqaret dike, çawa xebera dide, tehdîd dike, gefa dike, behs. Erdogan digot ez derî bigirim hûn ê birsî bimînin. Halbuki petrola Kurdistanê, petrola Kurdistanê 50 salî pêşkêş dabûne Erdogan. Dianîn petrol û nefta Kurdistanê dixwar bi wan pereyê ku ji Kurdistanê distandin, aboriya xwe ser pêya girt û gef dixwar digot ez derî bigirim hûn ê birsî bimînin. Ji bo çi? Ji bo ku vê çaxê Mehdî Eker heye, yekî ji Amedê ye nizanim Tirk e çi ye lê ji ji Amedê ye Kurdî dizana. Carekê di Rûdawê de diaxivî, dizanî çi digot? Digot ji zora wî jî çûbû yanî AKP'yî bû, parlamenterê AKP'yî bû zora wî çûbû. Gotibû ew qade ax û nizam çi û roj û her tim imkan hene li Başûr. Rabûne domates û xiyara ji Tirkiyê dikirin. Bi xwe berpirsê çandiniyê Tirkiyê û wezîrê çandiniyê Tirkiyê bû, aciz bû çima Başûr domatesa ji Tirkiyê dikire. Yanî belkî demek Kurd e ha, belkî pozê wê şewatê be zorayê ço be. Yê te hê domatêsa, te hê domatêsa ji Tirkiyê dikirî. Te hê diçî nizam goşt ji Gurcistanê tînî, te nizam te te dev ji Îranê dikirî, nizam te çi ji Îranê dikirî, xiyara ji Îranê dikirî, te radê behsa serxwebûnê dikî. Heyran serxwebûn yanî çi? Serxwebûn di nava gel de, ez zimanê gel bêjim. Yanî bêminetî. Dema bêminet bûyî, tu wê çeqê dibêjî ez bêminet im. Tu tu rastiyê dikişînî. Ji ber ku tu mihtacî kesê ninî. Tu bêminet bî gere. Serxwebûn nayê ragihandin, nayê îlankirin. Serxwebûn dibe, mirov serxwebûn dibe serbixwe. Mirov dibe, ne ku mirov îlan dike. Bi îlankirinê nabe, heke bi îlankirin be ez deh cara Kurdistanê îlan bikim. A em Kurdistana serbixwe me îlan kir. Bû. Nabe, nabe. Divê şertê wê hebin. Were me Kurdistana serbixwe îlan kir xilas. Ez xwe bernadim. Me îlan kir. Ez bernadim. Kurdistan serbixwe ye. Kerem kir. Ma dibe wisa nabe, nabe. Nabe, Kurdistan wisa nayê îlankirin. Divê mirov serbixwe be. Divê tu parastina wê çêkî, divê tu ekonomiya wê çêkî, divê tu binerda wê çêkî, divê tu gel amade bikî, divê tu her tiştî amade bikî. Divê tu tedbîrê xwe bigirî, sibê deriya bigirin. Te ne rêya te ser behrê heye, ne rêya te rêya hewayê heye. Çar aliyê te dagirkerên Kurdistanê ne. Te tedbîrê xwe negirtibe, sibê deriya xwe ser te de bigirin bi rastî. Tu çandiniyê nakî, tu domatesa ji Tirkiyê dikirî, tê çawa bijî? Tê çawa bijî? Temam tê bijî, te têra xwe 20 sala belkî diziye, te xistiye bin wan dera de. Gelê çawa bijî gel? Tu nafikirî. Eger bû bûye, eger nebû jî bêjin ew kabra şêt bûye siwarê serê xwe bûye. Ê wala şêt bûye siwarê serê xwe bûye em nizanim çawa bêjin lê. Kam binêre jî me got Erdogan xeber didan, Mesûd Barzanî jê re pîne dikir digot ne ne tiştê ku dibêjin wisa nine digot di pişt perdî de tiştê di me re dibêjin. Yanî Erdogan tiştê di ci re digot. Kam binêre çi digot. Mewqifî dewlî hindêkiyan mumkîn e be tekîd ew qiseyî dû be dû li jûrêkî daxiraw qise dekin ewe nîye kî li ser mîkrofon deykin. Mewqifî dewlî hindêkiyan mumkîn e be tekîd ew qiseyî dû be dû li jûrêkî daxiraw qise dekin ewe nîye kî li ser mîkrofon deykin. Me dît, mixabin wisa bû. Ew ji halê me ye. Lê binêre bi wî awayî siyaset dikir. Lê binêrin Endamê Konseya Rêveberiya KCK'ê Birêz Diyar Xerîb dibêje ne dema referandomê bû. Ji bo çi ne dema referandomê bû analîz dike. Ka binêrin çawa dibêje. Zemînî referandom be nerînî me guncaw nebû, ne musaîd bû ji bo referandom. Çunkî li aliyek. Rojhelatî Navîn li her aliyek her dikelî û şerî DAIŞ hebû. Dîqet bike li kengê biryarê referandom hat dayîn, destpêkî mehê Huzeyran biryarê referandom hat dayîn. Ew dem şerî Musil germiya jiyan dikir. Hemley Reqa, azadkirinê Reqa du roj bû dest pê kiribû. Hereketêk eger bi navî civakêk, bi navî gelêk bixebite, têkoşîn bike, lazim e her aliyekî pêvajoyî siyasî, eskerî binirxêne ji bo gavêk bavêje. Yanî ew gavî ku davêje bi rastî xizmetî pêvajoyî siyasî, eskerî dika, xizmetî civakî wî dika an nake. Eger van aliyane bi temamî nenirxêne, ew dem îhtîmal e ew gavî ew dixwaze bavêje wekî heq, meşrûiyet, heqî wî hebe, meşrûiyetî wî hebe, belam ne demî wî bê. Dem dem ne musaîd bê bo wî. De demekî dem ne musaîd bû ew deme ew gav cihê xwe nagire. Ê ew demî ku min behsim kir wekî wey jî behs kir yanî demek bû li aliyek şerî DAIŞ germ bû, li aliyek Kurd hem xwerêveberî li Rojavayê Kurdistan û QSD, YPG, YPJ diqetî dinya kişandibûn. Li Başûrî Kurdistana Pêşmerge heta astêk diqetî dinya kişandibû û dinya arîkarî Kurd dikir be giştî û li Başûrî Kurdistana arîkarî hikûmetî Herêmî Kurdistan û Kurdî Başûr dikir, li Rojavayê Kurdistana arîkarî QSD û YPG û YPJ dikir. Wekî din jî li Rojhelatî Navîna Kurd bûbû modelêk. Hereketî Azadî Kurd bû modelêk. Mîletî din dervey Kurd li Kurd dinerîn. Hêvî wan bi Kurd zêde bûbû. Modelî rêxistinî siyasî, civakî, eskerî Rojavayî Kurdistan û Bakûrî Sûriye. Ew modelî ku li Minbû çêbû, ew modelî ku li Tebqa çêbû, ew modelî ku hazirî dihat kirin bo Federasyonî Bakûrî Sûriye alî civakî, siyasî. Modelî Qesede wekû hêzêkî eskerî ku ji Kurd, Asûrî, Ereb û Tirkman hemû mîletî Sûriye pêk tê. Evane bûbûn modelê ku dîqetî civakî Sûriye Rojhilatî Navîn dikişand û hêdî hêdî zemînî ewe çêdikir ku bi pêşengtî Kurd modelekî nû çêbibe. Li demekî wisa zaten hereketî me îhtîyac didî. We dît li bihara me bangawazî kir ku ev dem demî lidarxistinî Kongreyê Netewî ye. Demî ew e ku civakî Kurdistan bên gel hevdû pêk ve bi yek stratejî hereket bikin û pêk ve bi mîletî din re bikevin nav îtîfaq. Ser esasî van zemînî ku çêbûye. Partî Demokratî Kurdistan an pdk lew dem li cihê ku biryarî referandom bida tiştî herî rast ew bû ku bersivî Kongreyê Neteweyî, bersivî ew însiyatîfî ku ji bo Kongreyê Neteweyî kar dihat kirin, bersivî wî bida. Ser vî esase pêk ve gel partî û rêxistinî din hem li Başûrê Kurdistan hem her çarbeşê Kurdistana stratejiyekî hem netewî hem demokratîk hem herêmî ji bo Rojhelatî Navîn pêş bixistbanaye ew dem Kurd daha zêdetir qazanç dikir. Endamê Konseya KCK'ê Zibêr Aydar jî bi wê çaxê min bernameya Rojava Başûr çêdikir, me behsa referandomê dikir ve bû mêvanê bernameya Rojava Başûr. Birêz Zibêr Aydar jî dibêje, dibêje na amadekarî nehatine kirin, wisa nabe, pêwîst e fikra her kesî bigirtana. Ka em binêrin birêz Zibêr Aydar çawa dinirxand wê çaxê. Gerekî parlamento kar bikira. Yani parlamento hemî rengî kar bikira. Biryar ji parlamentoyê derketa. Her kes pişt bisekiniya. Li başûr hilbijartinê xwe çêkiran. Yani ev çar sal û demek hilbijartina serokatiyê ser re derbas bûye hilbijartina çênakin. Ev yanî ev tiştê henê bibiyan tenê ew têrê nedikir. Lazim e pirsa xwe li hemû Kurda bikiran. Ev meselekî tenê ya yek parçeyî nîne. Yanî eger tu behsa serxwebûnê dikî, tu ji bo wê referandûmê dikî, mesela yek parçeyî nîne. Yanî her kesê di eleqedar dike. Lazim e pirsa xwe li me jî bikiran, hêzên di jî bikiran. Ev biryar li kongreyekî Kurdistanî de derbas bibiya bi vî rengî. Aniha binêrê wextê tiştekî cidî çêdibe dijminê me ça tê ba hev. Tayyîp Erdogan duh axaftina xwe de digot û digot em û Îran û hikûmeta merkezî ya Êraqê û Sûriyê em hev re ne. Ev hemî lêgerînekî dijê me ye. Lêgerînekî dijê me ye. Eger dagirker vî rengî dijê me ne û vî awayî nav xwe de yekîtiyê çêdikin, diyalogê çêdikin, çima em Kurd nav xwe de yekîtiyê çênekin? Çima biryarekî wî rengî cidî ji bo referandûmê, ji bo serxwebûna Kurdistanê ku tu vî rengî biryarekî wî awayî cidî ditînî, çima tu pirsa xwe li hemî Kurdan nakî? Û gora vê çima tu haziriyên wê yê baş nakî? Gorî qenaeta min ez netîceyê dinêrim haziriyên ji bo referandûmê yek alê navxweyî de yek alê derve alê dîplomasî de hazirî baş nehatine kirin. Yanî îmkan hebîn hazirî baş hatibûyan kirin feqet hazirî baş nehatine kirine. Êdî Tirkiye gihîşt bû armanca xwe. Îran û Iraq û nizam heta beşekî Sûriyê anîbû cem xwe. Bi Iraqê re li Silopiyê şov dikir, eskerê Iraqê hatibûn, gef dixwarin, êdî gefê êrişê li Başûr dixwarin. Beş gefê dagirkeriyê dixwarin. Erdogan eşkere digot, digot nîvê şevê û nihan lê binem hewa bibînin em hatin. Ser vê yekê Barzanî tişt nedigot, hêzên Başûr tişt nedigotin, dengê xwe nedikirin. Wekî ku qebûl kirine, wekî ku tirsiyane, êdî li ser vê yekê pkk aciz bû. Birêz Murad Qereylan di Radyoya Dengê Welat de axivî û got êdî eyb e, şerm e, dema te gefa dike te jî ziman e, te jî biaxive. Yanî wisa nabe ki gavê paşve newêjin. We ger pêwîst e dest pê nekira, we dest pê kir pêwîst e em gavê paşve newêjin. Got wisa here em dizanin barî bimîne ser me dîsa. Ew naparêzin, mecbûr em biparêzin dîsa. Dibêje em bi awayekî eşkere dibêjin eger Tirkiye êriş bike em ê gelê xwe û Başûrê Kurdistanê û destkeftiyê Başûrê Kurdistanê biparêzin. Lê Başûrê Kurdistanê jî pêwîst e gava paşa newje û dewam bike. Ka me zana birêz Qereylan çi digot? Ema divê gelê me yê Başûrê Kurdistan bizanibe, yanî em wekî pkk ger ku dewleta Tirkiyê êriş bike em vê temaşe nakin yanî. Em wek hêzekî Apoyî û parêzgerê Kurdistan li hember êrişkeriya Tirkiyê em ê destkeftê gelê xwe û gelê xwe ango destkeftê gelê Başûr û gelê xwe yê Başûrê Kurdistan bi tenê nêrîne, biparêzine. Car din pêvajo wisa biçe vê bar were ser me ye. Em vê zanin. Ema di vir de heqîqeta derketî ortê ev e. Car din riya rast yekîtiya netewî ye. Dibe em navber xwe de pirsgirêkê heyî çi di hundir Başûrê Kurdistan de çi jî giştî Kurdistan de çareser bikin. Û dibe stratejiyekî me yî hevbeş hebe. Êdî stratejiyekî Kurdistanî hebe. Ji bo vê hewceyî bi kongre heye, hewceyî bi konferansê heye, hewceyî bi komcivînê heye. Her tu çi nav lê bikî bike. Ema eger ku ji va şert û mercê li herêma Rojhilata Navîn heyî, va gela ku dixwaze îstîfade bike û ku em ji bo va doze bi ser xînin, dibe stratejiyekî me yî hevbeş hebe. Ne ku em pala xwe bidin neyaran. Tek rê em wek gelê Kurd mil bidin milê hev, em di heqîqeta xwe de israr bikin, em li hember dijmin gav paşta neavêjin. Piştî wan axiftinê Birêz Qereyîlanî di hewce nake ez tişkî bêjim. Tenê ez ê beşa dudiyê de dema Kerkûkê êriş çêbû, Kerkûk çawa hate firotin, bi belgeyan em ê beşeke din de behs bikin. Ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad bimînin di xweşiyê de. Jin, jiyan, azadî. Eger serî girt. Xwe me nîmetêk e û înşallah paşan be keyfî xotan dewletî xotan da. Eger serî negirt kak ewaney ke هەر لە ئێستەوە ئەڵێن ئێمە لەگەڵ ئەوە نین و خەتەرە و وا دەبیتن و سنوور دەگیرێ و لە برسان دەمرین ئێوە وەختە ڕێگۆ کراوەیە سنوورەکان بکەنەوە ئەمە بەغدا ئەمە ڕێگەی هەموو ئەوە بڵێن ئەم کابرا شێت بووە سۆری سەری خۆی بوو هەموو خەتای ئەو بوو بڵێن ئەم کابرا شێت بووە سۆری سەری خۆی بوو هەموو خەتای ئەو بوو.